Salên notî ajokarên li Amedê bi Tirkiye xeber dan. Derdê wan çi bû, çima bi Tirkiye xeber didan ez nizanim. Hê jî bi Tirkiye xeber didin. Salên notî wan ajokarên mînîbusan gelekî bilez erebe diajotin. Rojekî yek ji wan di wê lezê de li xaloyekî dixe erebeyê. Xalo dipeke ser peyareyê. Ajokarê me çi bike baş e? Ji dê bila ku peya be here mêze bike ka tiştekî bi xalo bûye yan na, serê xwe ji pencereyê de derdixe, dibêje dayî dayî görmîsen erebe gelî, ma sînek mî gelî? Yan dibêje xalo xalo tu nabînî erebetê ma mêş tê. Çîrok ev e, çîroka ajokarên Amedê ev e, gelekî bilez diajotin hê jî diajon. Çima em ana qala vê dikin? Şaredariya bajarên mezin a Amedê doh li ser peyareyan nivîs nivîsî, bi Kurdî nivîs nivîsî, hêdî nivîsî û hinek ciyan jî pêşî peya. Berê şaredarên Amedê ev nivîs nivîsî bû. Ne tenê şaredarên Amedê, şaredarên Kurdan li gelek bajaran bi vî awayî nivîsandibû. Lê piştî ku kayîm hatin ser kar, kayîman ev nivîsên Kurdî rakirin. Anha piştî ku şaredarî dîsa ket destê Kurdan, ket destê Dem Partî, şaredariyan dest pê kir dîsa li ser kolanan bi Tirkî û bi Kurdî ev nivîs nivîsan hêdî û pêşî peya. Doh ji ber ku şaredariya Amedê ev nivîs dest pê kir nivîsan, îro mijara me ev e. Ajokarên Amedê wê nivîsê bibînin wê hêdî bajon yan na em nizanin. Wê nivîsa pêşî peya bibînin û wê rê bidin peyayan yan na em nizanin. Lê em vê yekê dizanin ku şaredarî tiştekî baş kir. Tiştê ku hebû, tiştê ku kayyûmê rakiribû, careke din anî cîvê. Loma îro mijara me ya sê deqeyê ev e, hêdî û pêşî peya. Li Ewropayê dema peyayekî nigê hûba bide ser rê, ew erebe çi dibe bila bibe disekine. û erebe ji xwe bi giştî hêdî diçin. Pîvanek wan heye, cemme ew pîvan tune ye. Em hêvî dikin wê ajokarên me hem Amedê ku îro mijara me ew e û hem jî bajarên din bi vê nivîsa hêdî û bi vê nivîsa pêşî peya li gorî wê tevgere, wê trafîk jî însanê me jî hê rehettir bin, hê aramtir bin û spasî ji bo şaredariyên me ku careke din wê Kurdiyê tînin bajarên xwe, tînin bajarên me.